Bo me Kurda bi rastî efsane tenê ne xeyal e, tenê ne tiştê dûrî mentiq û dûrî eql e. Efsane bo me pîrozî ye, efsane bo me keltûr e, efsane dab û nerît e. Girîngtirîn erkên diyavê roşenbîrî de bi taybetî zankoyê de encamdana va konferansan e û şêweyekê zanistî û navdewletî ta ku em bişên şêweyekê akademî û gelek rêkxistî vekolînên komeka mijarên ku girêdayî şengistiyê welatê me ye. Û ji bilî gêrana va konferansa berdewamîdana wa ye çunku naçêbîtin em yekê bikeyn û renge veqetiya hebîtin. Xweşbextane piştevaniya hemû aliyan li Zankoya Zaxo û Îdara Serbexwe em şiyayne eve neh konferansên berdewamiyê karî deyn. Misoger ev mijaret ku em hilbijêrîn girêdayî şinasa me ya neteweyî ne, girêdayî wî şengîstene ku ev welate ser hatiye avakirin, bîr û bawerên me û kultûrê me yê xwe mane. Pêdivî ye em berê xwedaneka nî bû bikin. Taybetî ku ev rike mijara me efsane ye. Ew efsaneyên ku me piştguh havêtîn girîngiyeke taybet bide, bihêne tomarkirin û cîhanîkirin û di heman dem de her ji zarokîniyê û heta mezinatiyê de çimku wa peyamên mezin ên mirovayetiyê tê de hene, peyamên civakî tê de hene, bîte hokarê pêkvegirêdana takê Kurd pêk be. Ew vekolîna me beşdarî tê de kirî ku nehemîn konferansê senterê vekolînên Kurdî li Zankoya Zaxo li ser efsanê ye, efsaneya afirandina kinyatê ye di baweriya Êzidiyan de. Ev efsane me miqarinekî navbeyna efsanê û baweriyan de ka çend têkilî êk bûye, çi kengî efsane ye, kengî bawerî ye. Bo me Kurda bi rastî efsane tenê ne xeyal e, tenê ne tiştê dûrî mantiq û dûrî eql e. Efsane bo me pîrozî ye, efsane bo me keltûr e. Dab û nerît e, efsane her tiştê ku girêdayî hizra pêşî û bab û kalên me ye, lewma me fer dît em beşdarî di konferansê de bikin û wê pêşkêş kein him bo xelkê xwe yê xwewanî him bo biyaniya jî. Pêşiyê de tiştek wisa bêjim cara ewilî ez li Başûr tevlî konferanseke neteweyî dibim. Pêşiyê Bakur hatibû çêkirin lê ez cara ewilî me tême Başûr. Ew pêşiyê kelecaniyeke mezin min da çêkir ji bo riha neteweyîn netewbûyînê pir girîng e. Me lêkolînek li ser efsaneya Şahmaranê kir. Ez û hevalekî xwe em du mamoste bûn. Min di efsaneya Şahmaranê de li ser motîfên jinê ez sekinîm. Doktor Mesûd Düzce jî li ser efsaneya Şahmaranê motîfê olê yanî yê dînê baweriyê sekinî. Me yê gotar amade kir. Em gehiştin heta 12,000 sal berê jî. Ew lêkolîna li kî derê çav wekî çavkanî li Rihayê yanî li Urfa dibêjin Tirkî Rihayê xirabreşk heye cihê lêkolîna tiştek arkeolojîk e. Di vir de derketiye ku da yanî wêneyê Şahmaranê û gelek maran 12,000 sal berê de jî hatine xêzkirin û piranî gel xwedawendan hatine xêzkirin. Ew tê de wê wateyê ku têkiliya jinê ya marî çi ye, çi motîfê di hev de yek du de hene. Me hindek ew wedîtin. Ew jî jin têkiliya jinê û xwezayê heman demê têkiliya marê û xwezayê ji nû ve xwenûkirin, welidîn, pîrozî heman demê di aliyê oldariyê de jî mirov em gihiştinê ku aliyê baweriyê hem şikeftan de tedê dîroka pêxemberan de jî ev tişte hebû şikeftan de ji wan re pêxember tê hatiye an jî bo sabrê çolê ketine wê de me têkiliya wê dînê wisa derxiste holê ya bi jinê re jî hem aliyê dîtbarî hem aliyê heste hestewarî hem aliyê welidînê hem aliyê çawa bêjim bereketê hev du temam kirin. Me lêkolînekê kûrî dir ser de kir, kurtasî li vir pêşkêş kir.